Li ser dîwarên bajarê Kobaniyê Welat Şêxo bi tîma xwe ya Peymangeha Hermonîk re dest bi xêzkirina navê Kobaniyê dike. Welat diyar dike ku ev însiyatîfa wan weke piştgiriyekê ji bo wê kampaniya li dijî bikaranîna navê Eyn el Erebê hatiye destpêkirin. Welat dibêje ew bi vê xebatê girîngî didin nasnameya dîtbarî ya bajêr û bi vî rengî li ser parastina nasnameya resen a herêmê ya ku cîhanê bi navê Kobanî nas kiriye tekez dikin. Kobanî ala ala yanî berxwedanê. Alem û dinyayê li hemû cîhanê tê naskirin bi navê Kobanê. Em jî hîro di vê hemleyê de muşareke dikin. Ji ber ku em Eyn el Ereb em qebûl nakin, em dixwazin Kobanê bi rastî Kobanê dest pê bikin. Ev kampanya ku navê wê Kobanî nasname ye lê hatiye kirin, ji alî rojnamevanên bajarê Kobanî ve hatiye ragihandin. Weke bersivdayîna li hemberî dubare bikaranîna navê Eyn el Erebê di belgeyên fermî û mêdeyê de ji alî hikûmeta demkî ya Sûrî û nûnerên wê yên li herêmê ve. Çalakvan û rojnamevanên li vir tekez dikin ku ew ê bi hemû rêbaz û riyên aştiyane bixebitin heta ku bigihêjin armanca xwe ya tekezkirina navê Kobanî weke navê herêmê di belgeyên fermî de. Du roj, sê roj ta çar rojan em ê li ser sosyal medya kar bikin. Piştî wê jî wê xwepêşandaneke girseyî him ji hêla gel ve him jî ji hêla kesên ku di vê kampanyayê de beşdar in. Ji xwe dixwazim bal bikişîm ser wê yekê jî ku kampanya me wekû rojnamevana dest pê kir lê di demên pêş de di van rojê her du rojên lê li pêş me wê çalakvanên yê mafê mirovan tevle vê yekê bin, çalakvanên yê qada sivîl tevlê bin. Dubare bikaranîna navê Eyn el Erebê her wiha bû sedema nerazîbûna siyasetmedar û çalakvanên partiyan li bajarê Kobanê. Siyasetmedarên li vir, hikûmeta demkî ya Sûrî bi hewldana tinekirina nasnameya Kurdî, înkarkirina hebûna Kurdan û redkirina navê Kobanê tohmetbar dikin. Ew daxwaza vegerandina bo peymana 29 Kanûna Duyemîn dikin. Qeweta wan îtîraf nakin eno Kurd hene bi rastî. Dîsa îstimrar dikin nîza siyaseta nîzama Hizbul Be'es bi vî rengî yanî eno tiştekî navê xwe menata kurdî tune ne li cem wan xuya dike û seqafet tune, ziman tune bi vî rengî em fehm dikin bi rastî. Me hewl da ku em daxuyaniyekê ji hikûmetê bi riya Rêveberiya Herêmê Îbrahîm Mislim wergirin, lê wî bi riya ofîsa xwe ya mîdyayî red kir ku di vî warî de ti daxuyaniyekê bide. Ji aliyê xwe ve, siyasetmedarên li vir dibêjin ku li gorî bersîva hikûmetê ji bo wan pêwîst e guhartina nav bi riya parlamentoyê be. Ew tekez dikin ku ev mijar ne hewce ye ku bigihêjin astên bilind da ku navê dîrokê yê herêmê were pesendkirin û şopên rejîma berê jê were rakirin. Ji xwe mesela girêdayî bi mesela îdarî bi bajara de bîtir ne hewcetî ew qirarek gelekî mezin ku em bibêjin wela mersûmekî ew bibêjin di berlemanê de bê bîtir girêdayî bi wesaîqan û bi Helebê de û bi muhafiza Helebê de girêdayî. Bajarê Kobanî ku di sala 2014 de bi têkbirina rêxistina DAIŞ'ê bi vî navî li cîhanê hate naskirin, îro Welat Şêxo û rojnamevanên Kobanî tekez dikin ku fermîkirina navê Kobanî ne tenê karekî îdarî ye, belê vegerandina rûmeta nasname ye û rakirina şopên erebkirina neçarî ye. Ew nasnameya wan a resen e ku nayê guhartin. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.